Dê wextê me zuruf meselen zurufê iqtisadî û maaşî zurufê me yê maaşî û yê iqtisadî neyê qewet bûn. Hemî pale bûn û ma pale bûn ew bûn çi şûlê te sa nebû meselen berîkê muwezzefî geleka kêm bû li mintiqa Kurdistanê. Yan zîraet bû, yan paletî bû, yan şivanî bû, yan gavanî bû ya ewîdî bû. Yani ne hin zurûfê te ewîdî bû. Heta we wexta jî teqrîben kareba nebû. Ke ez meselen wextê min, min ê ber lempê xwendî, ber fanûsê me ya xwendî, ca gelek em heval bûn. Têgihiştî. Zurûfê me yê hingî yê telîmê hingî me, muderisê me û malimê me ereb bûn ne kurd bûn. Têgihiştî. Yanî wesîla têgihiştinê û ewî dî pîçeka zehmet bû mabeyna me mabeyna seydayê me. Bes gel hindê jî re axlebet seydayê me yê mîsilî bûn gelekê baş bûn gel me yanî teqdîra me dikir, îhtîrama me dikir, ewa dî dikir me dikir. Wextê me jî îdadiye heta 50 hebû. Şeşê nebû îdadiye hingî. Û xaseten menteqa me ya Şêxan qismê ilmî nebû, qismê edebî bû. Û gelek mamostayêt me jî mamostayêt ku îptîdaiyê bûn ders didane me. Yêt îptîdaiyê bûn ders didane me çiku hingî muderisêt kêm bûn. Wextê îmtîhanê jî daçê îmtîhana kutubê çarê û kutubê pêncê her du her du yê her du merhela da îmtîhanê pêkê. Tu saqit bibaye sê dersa saqit bibaye tu saqit bû tu çûyî xelas. Tu nacih bibaye nacih bibaye. Vî haletî de em mecbûr bûyn ke bixwînîn xwe zehmetê bikeyn û ew bikeyn gelek şeva ev mayn heta direng heta 12 şevê, yekê şevê, duyê şevê me dixwend. Xaseten wextê îmtîhanê nîva salê û îmtîhanê serê salê. Eva zurûfê me bûn. Zurûf jî meselen neyê amin bûn. Wextê Me îmtîhana wezarî kirî, me cihê xwe nekir îmtîhana wezarî. Em birîne Qereqoş. Birîne Qereqoş wêrê me îmtîhan kir. Bû ji bo qezaya emnî ye. Çûne Qereqoş, vê Qereqoş ne av lê hebû, ne kareba lê bû, ne metam lê bû, ne çayxane lê bû, ne firnê nanî lê bûn. Dabû me ji mîsed sayiqek me hebû rehmetî Elî Deştanî. Dabû me Temata û nanîş mîsil bû me înît. Me feraşek hebû wî feraşî bû me temate bû me dikelandin û dane me. Spêdê temate bû û nan bû. Nîvro temate û nan bû. Mexreb temate û nan bû. Em teqrîben 24 telebe di xurfekê ve bûn, sefekê ve. Me dixwand jî me mecbûrî. Avê jî da ji bîrê helkêşin da bixwîn. Yanî zurûfên me hingî gelekî nexweş bûn. Yê telîmî û yê tedrîsê. Xuda bi xwe dibêjin aîle ne wekî aîlekê henî ne meselen aîle filan û filan teqrîben gelek aîle bûn binemal bûn li Etrûşê. Gelek binemal bûn Etrûşê. Bes ez bi xwe li Etrûş nebûyim ez li Êsivnê bûyim Şêxon û ez li wêrê mezin bûyim. Yanî min hind ewê dî nîne gel ser menteqa Etrîş. Hind yanî malûmat min nînin. Malûmatên me çi ne? Ew bûn hingî Etrîş mutewesite lê nebû, senewî lê nebû. Telebê we dihatine şêxan dixwendin. Bi cavê dihatîne şêxan ew me tabi eleqe di mabeyna me çêbû. Ema nahiya dî û nahiya Etrîş jî Yanî kevintirîn nahiye ye, digotinê nahiyetin mizûriyîn. Nahiyeta mizûrî ye. Û teqrîben menteqeyê jî ewel medrese vebî li Etrîş vebû. Piştî hingî li Pêde vebû, li Birîfka vebû, bu erdê ewî dî medrese vebû. Bica tu dibînî nûke meselen. El Etrîş berde gelek miseqefê tê de heye. Gelek miseqefê Etrîş de heyin û xerîcet kulyana û menasibet bilind hebûn ewî dî hebûn çiku boç ewil wêrê verî kir. Wêrê meselen kes nebû yanî tedayî li te biket an ewî dî li te ket herî ke hur bû li Etrîş têgeştî. Fe kes nebû menع ketin meselen memnû e meselen medrese vebin. Hinda erda menع dikir medrese vebin. Têgeştî bes wêrê nevebû. Medrese vebû, li pêde vebû, li xêr erd vebû, li birîvka vebû. Yanî wa terhîb bi hindê kirin ku ev medrese li vêrê vebin. Ev ew qediya wêrê. Ema bina mala bina mal gelek bûn wêrê rastî te dibêtin gelek bûn ez neşim bû te bêjim hemî ya çikû têgeştî. Herî kê bina maleke wextî Ewê dî dibêjin navê çi ye erebî dibêjinê rehet. Rehet ne eşîre rehet dibêjinê. Ew efxad têgihiştî. Felvêrê rehet gelek bûn. Her êkiş erdekê hat bû hindek meselen ji erdeke zêbar hat bûn akincî bûn wêrê. Gelek aîlê zêbarî bûn li Etrîş akincî bûn. Têgihiştî. Hindek li xêr erd hat bûn, li etrîş akincî bûn. Yanî bêrî nebû ev e filan kes e û ev e bêvan kes e. Ne. Hevalit min yêt baş yêt ew ê yanî gelek min misadeqe gel hey. Min du hevalit baş hebû, sê min hebûn. Yekî ji wan Kemal e, Kemal Mihemed Emîn e. Du jî Mehmûd Sebrî ye, sêyê Cemîl Hesen e. Ev her sêke yanî eku dibêjin em hevalet êk bûn ruh bi ruh. Ev her sêke ba wê dî min hebûn heval bes ev her sêke ne. Ev her sêke yanî teqrîben şemyar def min ewî dîtir bû. Merhela îptîdayê me em hingî biçîk bûyn me em hingî biçîk bûyn me nedizanî ku ev hevalekî filan e ev hevalekî bêvan e çi zanî ber çi ew bûn meselen komekê mehelekê em gehiştbûne yek tapanê me dikir filan tişt ev dikir ew çi dibêjinê tebelanê me dikirin ev bû hene hewce hema heçiye ba hema dirist hevalê te ye çi ku bû gel mantiq. Wellahî Seydayê ders digotîne me êk ji wa heta nûke yê maye rehmetî ye ewê yê dimirînî hinden kelam. Bes êkê may Seydayê Ebdila xelkê Bingelî ye. Heta nûke maye Seydayî û ewî dewrekê feal hebû bû telebêt şêxan nizba îxtîsasa erebî. Yani dewreke feal hebû ewî gelek. Ewî wel me kir ku em erebiyê ku ber me wesa sehl kir luxeta erebiyê. Ca tu dibînî meselen bara pitirê xelkê şêxan îxtîsasê wê ereb e. Ke em li vêrê muderis çendîn gelekîn li vêrê xelkê şêxan îxtîsasê ez bûm Rehmetî Celal bû, Celaleddîn, Rehmetî Nûrî bû birayê wî, Hisên Reşîd bû. Ev e em yê şêxan bûn, yê erebî bûn, îxtîsasê me erebî bû li vêrê. Welhemdulillah me dewrê xwe baş jî îna û telebe her gav jî ji me razî bûn. Çimkû bû me bi îxlasî tîna. Îxlasî bi ferq û cidayî me nedikirin. Têgihiştî em rêkeka dirist gel wa diçûn. Ne ku meselen ez çibûm ez sefê ve an yê dî yê dî me ders boran ba her çawa ba me boran ba têgihiştin telebe têgihiştin tê negihiştin ne. Me derece bi kar tînan. Û hingî jî derece bo telebeyê geleka bi qîmet bû. Gelek geleka bi qîmet bû bo telebeyê. Û her mamostayekî jî uslûbeke xas yê hey bo tedrîs. Min bi xwe defterek hebû têgeştî da hinde naval mal hefz kem reqemêt wa. Reqemêt teleba de hefz kem. Da sehkemê kayê zeîf in an ne. Ewê zeîf min reqemêt wa hefz kin. Weke ez çûme sefê ve. Min nedigotiye ez de gazî hewa kem navî. Ne. Dabêjim ez dê nav defterê girim û dê bi reqemî bêjim. Dabêjim reqem hinde rabe. Da rabî te ve. Têgihiştî. Hinde ca reqem meselen dê bijî reqem 12 meselen ca ca reqem 12 yimkin heta serê heyvê teqrîben 20 ca pitir min rakiribû. Ji mecbûr bû dixwend. Çiko boç te tayîn nedikir rasan filan kes rabe ne. Reqem hinde rabe. Nizan. Têge mecbûr bû da xwînî tin da ewî dî ketin. Ca her mamostayekî silûbeke xas ye hey bû tedrîs. Dihêne meselen îptîdaiyê. Esasê telîmê û esasê xanê sefa êkê ye û duwê ye. Sefa êkê û duwê eger madde zebit kir ew xilas. Veca wî wextî mamostayê kadirê xas hebûn yê sefa êkê û duwê. Heko elîf û bê û tê û thê û cîm hê û xê avî hemî ji ber kirin, telebe dişêtin telefuzê bi kelîmatê biketin an terkîb ket kelîmekê. Têgihiştî? Bes heke telebey ew hurûfe ji ber nekirin zehmet e navî çi ye zehmet e yanî zabit ket maddeyê û xaninê. Fe mefrûza vê car vêrê lazim e mamostayê sefa êkê û mamostayê sefa duwê kadirekê muteqedim yê zîrek bîtin. Têgihiştî. Yê zîrek bîtin û wî mamostayê jî wekî dibêjin cihûdê wî ji bîr nehête bîrkirin. Bi teb'a muşrifê heydê şite sefê ve. Dît ev e mamostayê sefa yekê ye, dersê û talebeyê tewhîdî ne, lazim e cihûdê tu yê meşkûr bin. Çi wesîle bî, ne bi wesîla maddî ye, manewî ye bîte çi tiştê bîtin. Ya bîte hafiz bû xêr mamosta, de wekî wî bi rê ve tişt. Ê bi teb'a nûke me wextê me, wextê me camîet xwe xilas kirî, me turuqê tedrîs dixwend. Hinde camê, hinde kulya turuqa tedrîs nebû. Meselen dê me erebiyê. Terîqet Harbert û terîqa îstîqraîye û îstîntacîye. Kengî dê terîqet Harbert gel talebeyê înim dersê wextê şerhê, kengî terîqa îstîntacîye dê gel înim. Xaseten terîqa rêka Harbert, rêka Harbert bû mutewesitê kurdî. Îstîntacî ye bo îdadiyê bi kar tînît. Çiku merheleke muteqedim e. Îstîntacî ye çi ye? Di qaîdê te seborê nivîsî. Şinîka di suala ênî nuqte nuqte dê tetbîq key gel wê qaîdê. Ev e talebeyê stand. Ema ya îstîqraî ye û terîqet heke dibêjin terîqet Harvard bil'eks. Mîsala dê te seborê nivîsî. Wextê te mîsal ser seborê nivîsîn, dê şerh key. Şerhe piştî mayikê dê qaîde wê beramberê wî nivîsîn. Nêgehiştî. Ev dibîjne terîqet Harvard ew terîqa îstîqraî ye. Fe her maddeyekî dihên edeb muxtelif e, belaxe muxtelif e, neqd muxtelif e. Ev tişt hemî muxtelif in pê de ne wekî qewaîdê ye meselen an edebê ye. Wextê camîê min xilas kiriye şişe pêncî îdadiyê me hingî me delîl nebûn. Delîl talib. Bes îstîmare bû da qedim key. Heta muderisek me hebû Ehmed Se'dûn. Mamostayê min bû yê îxtîsasî erebî ye. Ewî gote min ka bi deve ez digote îstîmarê pir kim. Rastî. Min gotê mamosta min divêt ez pir kem. Gote min bo çi min gotê min divêt biçime terbiye riyadî ye. Kuliyete terbiye re. Hingî kuliye nebû. El Me'hed El Alî li terbiye riyadî ye. Hingî nebû. Got çunî ne ez digote îstîmarê çêkem. Di çewêrê dibişte te te kîj kuliye divêt bijî min filan divêt. Ba me melumat nebûn, delîl nebûn ku ew ket jî dabê. Welhasil camîe hingî bes li Bexda hebû. Mîsil nebû. Hebû mîsil kuliyeta tib hebû. Kuliyeta tib hebû û el mecmua seqafiye hebû bes emma camîe nebû mîsil. Çû me qedim kir em qebîl bûyîn. Qebîl bûn qismê erebiyê, qismê erebiyê bi tebe hingî em bi erebiyê zîrek bûyîn. Zîrek bûyîn erebî wekî min gote te seyda evî tesîreka kullî li me kir bû luxetî. Seydaya Abdullah Bingelî, Abdullah Elî Bingelî evî tesîreke me kir yanî me îstîfade gelek jê kir. Em Li serferaz bîn ku çîna qismê erebî hem haçê bî dirust e def me. Çiku boç mesîrê me ye di vê rê de hey. Musteqbelê me ye di vê rê de hey. Em mecbûr bîn biçîn. Me'lî me zanî em Bexda û ke me keşî me Bexda nedît bû hingî. Bes wextê ku em çûn cînsiya Iraqî me çêkir û em zivirîn me Bexda nedît bû. Diristî. Heta hindeka ku diçine Bexda çê navê behrê de dê berze bi, dê ewî dî bike. Ê baş e me gotê pa qabil dil ma rî nexwarê. Zehmet e me hemî bi avê de tişte xwar. Ne heval. Em çûn. Wêrê bûn, telebe bûn, hezbil usûl. Ji têkel bûn, kurd bûn û meselen yê kurd me hebûn yê Îxtîsasê me yê erebî meşgûle jî dînî ne. Kurd me hebûn, ez êk bûm, Reşîd Mihemed Salih du bû, Celaleddîn sê bû, Nûrî çar bû, Umer Ehmed xelkê Erbîlê pênc bû, Ekrem Elî xelkê Silêmaniyê şeş bû. Û êkê dî jî me hebû xelkê Xaneqînê bûn. Yanî em heft muder telebe yêd kurd şubekê ve bûn, ewê dî de bûn. Bes gel hindê jî em zîrektir bûyn ji wan. Yanî heta me mamosteyek hebû yê ilmi nefis. Gotinê Ziya, Doktor Ziya Ebûlheb. Digote teleba baş e, ev e kurd in, yê tatîn seqafeta hewa bixwînin, luxetê hewa bixwînin. Baş e. Gotî dengê tele, dengê radyonê nageyte we. Bûç ew ji hewa zîrektir in, hinek wekî wan nînin. Yanî em ê teqrîben mutemeyîz bûn ser teleba. Ma mamosta hebûn wêriyêt kurd. Doktor Umer Umer Şêxanî ew yek bû û Doktor Irfan û Doktor Fadil û Doktor Mehsin. Doktor Mehsin ev bû ew ê yê Hizba Îslamî xelkê Kerkûk. Ew jî gel me. Bes çi ye? Yê gel me bi kurdî diaxift Doktor Fadil bû û Doktor Umer. Evî ye ku em dîtîn gelek kêfa xwe bi me tîne. Û heta dîmayekî jî Doktor Fadil bû reîs qisim. Reîs qismê erebî. Yanî însanekî mutecawib bû, gelek teqdîra me dikir û gelek îhtirama me dikir. Gel hindê jî mamostayê ereb jî gelekê baş bûn gel me. Yanî ferq û cudayî nedikire ve kurd e ve ereb e ev tişte nebû. Me bi çi haletê hey bi tebe bi çi haletê hey sala ewilî daxil nebûyne qismi qismi daxilî çunku heyva 12 em çûy me dewam kir. Sala duyem daxil bûyne qismi daxilî û Medîne Camiîye. Medîne Camiîye çend e? Yanî wekî bajêr e hesab. Met'emê tê de bes yê teleba bûn ha. Qismi daxilî teleba bû. Mat'am tê de hebûn, çayxane tê de hebû, hema çi tiştê te divê tê de hebû. Eynekî bajêrekî. Em wêre bûn. Piştî ku me xilas kirî em hatîne Dar-ı Telebe. Dar-ı Telebe li kîrê ye? Ya li Bexda bi xwe. Têgihiştî. Babil Muezzem. Li Babil Muezzem yê li wêrê. Mamostayên me exlebet doktorêt Misrî bûn. Yê lughetî. Exlebet wekî Ebdilhemîd Meslûd û Umer Bawezîr û ev dî hemî Misrî bûn. Exlebet Misrî bûn. Hesenên yê belaxê bû. Belaxê dihate me xas. Bes çi ye? Ne hindê yanî yê şidiyayî bûn. Yanî yê bay bes çi ye? Em neşiyan kelîmeka ewmiye baxivîn. Hemî erebî el fusha. Heke em axiv bayne manê li Bexda sûkeka heyt biştî sûg el herec. Têgehişt heke em axiv nebiştî ê nebişte me me li kîrê ne. Xwe ne em li sûq el herecîn. Şêlê me difirûşîn. Neşiyan ewmî baxivîn. Îlla divêt me fusha axiv ba. Evî jî bi teba tesîra xwe hebû. Tesîra xwe bû ku ez zimanê mamostay rast bîtin û zanîtin evî dî û zanî çawa bax bî çawa mucameleyê biketin. Vêrê bûn heta sal bi sal elhemdulillah me xilas kir. Me xwe li hêviya teyîn. Teyînat hingî salahî bûn. Min sala heftê sala heftê min xilas kir. Heyva heşt bû wisa Welhasil heşt bû, heft bû tiştekî wisa me xelas kirî. Ew ê camîe, camîe li wêrê gelek teqîr dibîtin. Heta wî dî dikin, heta netaîca den û heta wî dî dikin û netaîca. Me li wêrê xilas kir bes çi heyva berî bîte 71 rasen emrê teyîn ditime derkevtin. Em teyîn kirin. Navê min derkevtin li Silêmaniyê. Silêmaniyê û bi tebe ez tensîb kirime Qel'a Dizê. Ewa got em ji navê çi li Silêmaniyê. Silêmaniyê got em te kîrê divêtin. Got wela min hevalek hebû navî Îhsan bû xelkê Berwariya bû yê Tirwanişî bû. Li kuliyê hevalên bû. El wêrê teyîn bûbû. Îcar ca da mektûba bû min firê ket. Wextê li kuliyê da bijîtin ez li filan erdî û ya xweş e û nizanim çi ber min xweş kir. Têgihiştî ez jî çûme Qel'a Dizê. Qel'a Dizê jî hek bû befr û baran dihat qet'a bû ji alemê. Yanî bîra min tê rojekê saet heştê spêdê em ji Qel'a Dizê derkeftîn saet duwazdehê şev em gihiştine Silêmaniyê. Hindên rêkove nexweş bû, ne belkê qêr nekiribû, ew jî nekiribû û befr dihat, heku befr dihat Qel'a Dizê ji hemî erda qet'a bû. Bes çi ye mirovêt baş bûn yanî qedirgiran bûn û muhterem bûn û yanî însanê xerîb gelek qedrê wan digirt xelkê Qel'a Dizê. Evo çûyne wêrê piştengî min xwe neqil kire Seyid Sadiq. Seyid Sadiq. Nahiye bû. Seyid Sadiq ewa nêzîkî Silêmaniye bû wekî Sêmêlê û Duhokê. Wesa nêzîk bû. Piştengî ew ewa îtîfaqa Kurda û hikûmetê faşil bû. Bû şer. Em çûne Îranê. 75ê hek hûn dibêjin xiyaneta şahî û û ev ê Cezayîrî gel Kurda kirî hereka şoreşa Kurdî ew bû rast e. Em jî zivirîn hatîne navî çi hatîne Iraqê ve carek hatî. Ber çi? Hindî digot em neçin û ew ê dî bikin, xelkê Îranê bi xwe gel me bû tevzî me gotî bavê min. Hewa xiyanet li qewmekî kir, sibayî dê me teslîmî Seddam jî kin. Ne me gotî dê çin çêtirtir e. 75 wellahî Doktor xedraka mezin li Kurd hate kirin 75. Yanî heke hikûmeta Be'siya we nekiriba da saqit bitin. Ba. Bes çi ye? Wextê hikûmetê gotî bes me fîşekek mabû. Behsî wê fîşekê dikin. Xedir li hate kirin. Tenazil bû şahî kir û ew kir. Welhasil xedireka geleka mezin hingî li Kurda hate kirin. Heke Kurd hingî yanî teqrîben musayter bûn ser hemî mentiqê. Bes bi ca welê hat. Tijî tijî Îranê jî laci bûbûn. Laci jî kî jî bûn? Ewaîlê pêşmerga bûn. Aîlê pêşmerga laci bûn li Îranê bes wekî dî li cebheyê bûn. Çûne cebheyê. Bes aîlet wa, biçiket wa û jinket wa ewê dî li Îranê bûn. Pêşmerge ne dihate cebheyê, dihate cebheyê şer dikir û Hezbul Usûl û dîfaa erdê xwe kir û dîfaa miletê xwe kir. Wextê em çûn me îltîhaq kirî kîtabek hat ya wa bi teb'e me nedîtbû. Îla kafetil wezarat îla kafetil wezarat wel mudîriyatil amme. Gotî ev hatine fesilkirin çiko îltîhaqa şoreşê kirî. Bi teb'a we nenivîse şoreş, ewa xêr tişt nivîsî. Ew çû. Wextê em zivrîne ve el aidûne ila sef el wetenî. Ew jî ila kafetil wezarat wel mudîriyatil amme an ad û nadimî ne. Têgihişt heta vê uslûbê ewê dî jî axiv bû. Ew jî ew kiribû. Dabû hemî Mudîriyatul Amme û ewê dî. Sala 84ê wextê şerê Iraqê û Îranê. Min gotê bo min dewre derkeft. Dewre li Bexda derkeft 40 roja ya Erebiyê. Heta terbiyê hingî rehmetî Adil Yûnis Ebû mudîr terbiye bû. Gote me me tu yê reşeh kirî bû dewrê şerê Iraqê ya Îranê ye jî. Bi xwe hevalekî jê bigire û herin 40 roj in. 40 roja dilwêrê bin. Ma'hed Tetwîr el-Luxe el-Erebîye. Ez rabûm rehmetî Lezgîn Mihemed Salih belkî tu binasî ew jî Erebîyê bû. Min ew gel xwe, min ew reşe kir, min gotê min seyda min filan divêt gel min bê, got bilanê. Ez çûme Mudîriyet Tescîl el Amme, min got dê madem ez her li vê rê 40 roj em, dê qedim keme macistêrê. Ez çûm min qedim kir, min teb'a melûmat ji min standin tu filan kîrê û bêvan li kîrê û mala te li çi ye û çi, yanî melûmat hemî ji min standin. Têgihişt. Gote me here muraceê bike piştî deh 15 rojekê dî. Ez çûme wêrê, min got wila ha xêr e, min got ez hatim min wiha li min teve seh kiri got ya xwe ya may sêrlek. Min jî got min got bûç got xwe ya ente hem kurdî hem hem min el aidîne ila saf el wetenî. Haşa min got yanî haşa hem xenzîr û hem mexlûq. Têgihiştî. Ba bi teb'e xinzîra bi xwe nayête xwarin. Hake xendiqandî bît hema yekcar ew ketin. Heta min gotê min gotê min got Ustaz anî Kurdî ecî etewil luxetkum. Got a xwe ya ma bîtne. Fi'len me destê we ye. Kîtaba temîm kirî li hemî erda.